Îro dema ku min li malpera Rûdawê temaşe dikir, ez li gotareke Ala Şalî rast hatim. Bala min kişand. Hevala me ya şîrîn û zîrek ku dikaribû dengê Kurdan bigihîne mezintirîn serkirdeyên cîhanê Ala Şalî, niha li Almanya li nexweşxaneyê tê dermankirin. Di malpera Rûdawê de gotarek nivîsand, got, Ala we bilind dimîne nakeve. Ev malpera Rûdawê ye. Ala gotara wê tê de hatiye belavkirin. Ala dibêje, di sirûda Ey Reqîb de jî navê wê hatiye. Dibêje, Ala me nakeve, her bilind dimîne. Ala Şalî di gotara xwe de got, Van rojan we nûçeya nexweşiya min di Rûdawê de bihîst. Min dît bê çiqas gelê Kurdistanê ji bo ala xwe wefadar e. Li her cihekî cîhanê ku pêwîst bûye, Bibe dengê Kurdan ala li wê derê bûye. Di dawiya gotara xwe de ala got, Heta ku hûn hebin wê ala jî wê her hebe. Hemû gotara hevkara min Ala Şalî li ser malpera Rûdawê bixwînin. Rûdaw dot net.